Xortê me. Letê Elişo. Amara me, heyata me, kerema me. Xwedê min qurbana gelî lokê, Xwedê min qurbana mirakê. Li ser bendava Tişrînê, bendava berxwedanê, me gelek çîrok bi we re parve kirine bînerên hêja, çîrokên berxwedaniyê, çîrokên fedekariyê, dayikên bi temen mezin, kalên ku bi kopalên xwe tên li ser bendavê tenê ji bo ku nobeta li bendava xwe bigirin û palpiştiya zarokên xwe nî ku di çeperên şer de li beramberî çeteyên dagirkeriya Tirkiyê destanên lehengê dinivîsînin. Îcar îro jî ez ê behsa welatiyekî ji bajarê Kobanê bikim ku bi navê xwe Mehmûd Mihemed e û temenê wî 85 sal e. Kalemêrek e ku bi kopalê xwe tê bendavê. Hûn dizanin xalê Mehmûd Ev heşt car tê bendavê. Heşt car tê tenê ji bo ku bendava xwe biparêze. Xalê Mehmûd, qewet bêşter e. Tu her hebî ev heşt carê te tê bendavê. Serketin ji we re be. Tu çima ev heşt carê te ti vê halê xwe tê bendavê? Çi dihêle tu were? Bendav bendava me û em li pê zarokê xwe ne û em ti carî bendava xwe bernadin û bendav di mala me de û ji bala me nare û welatê me em li pişt zaroyê xwe ne û em li pişt bendava xwe ne û em li pişt welatê xwe ne. Hetanî nuqta xwînê di me de em ti carî bendavê bernadin. Elhemdulillah ji rehma Xwedê û 85 salî û ez li bendavê û ez bi çoyê xwe jî têm bi gopalê min î dest min de bayê Ez bi gopalê xwe jî têm û ez ti derê bernadim. Ku dixwazin ez amade me. Wallah ez dibînim yabo, ez şahadiya vê yekê dikim. Yabo ev siheta te, tendirustiya te ji bo te nabe asteng? Elhemdulillah a dermanê min î wî beriyê min de. Ez dermanê xwe dixwim û karê xwe dinêrim, îşê xwe. Dermanê xwe dixwim, îşê xwe dinêrim. A ew wextê em çûne derê hanê, min heba xwe xwe re ez çûm. Ebeden. Canê min werga xe dirdibe, ez pê nihizam. Yabo, gotinekî ku di dilê te de ye, tu dixwazî ji wan şervan û lehengên ku di niha di muziyên şer de û di tunelên şer de li ber xwe didin, ew qesedê û YPJ'ê niha di şer de ne. Tu ji bo wan dixwazî çi bêjî ji dilê xwe? Ez ji bo wan dixwazim serketin ji wan re û ku em çiqas bikin em em ew ê wan dernakevin. Em çiqas ji wan re bikin em ji ber heqê wan dernakevin. Û hîro em bi xêra we pakrewanan Wa şehîdan û wa ew însanê di sedê de, ew hîro di çepelê şer de, em li boy wan hîro li vê derê ne. Ne ewana bin em hîro me vir nedidî. Û ji rehmê Xwedê em gihîştine vê merhelê û înşallah em ê bi talîgên bes bi xêr em bibînin ew talî hatî em bi ser ketine û îşê me qediyayê û ez û wa însanan û ez û wa pakrewanan bi hev re rûniştine û tebe serok me diyê di nav xwe de me elhemdulillah dî û va Ew ê hevalê me ku hîro hevdu dîne jî Yeketiya Kurdan ew jî el giyan bimbarek dikim û li ê cebhê û teve serok û teve qesedê û teve YPG'ê el giyan bimbarek û pîroz dikim. Li te jî pîroz be ya. Elhemdulillah ji rehma Xwedê me va roja dî û elhemdulillah me rojê dî jî nêzik bibînin. Em ê nêz bibînin wê jî. Înşallah nêzîk ne dûr hemî keliyên serkeftinê tê bi gelê xwe re û bi wan zarokên xwe nî di nava çeperên şer de jî. Înşallah ne dûr e. Ne dûr e, hat, gihîşt, ele bi vî çoyî, bi vî gopalî em kê li bisîne.